Ev der zanîngeha Boğaziçi li bajarê Stenbolê. Ku yek ji navdartirîn zanîngehên Tirkiyeyê û bêhtir ji 105 salî hatiye damezrandin. Li vê zanîngehê ku nêzîkî 17,000 xwendekar û 1000 mamoste hene, bi duruşma em qeyûm napejirînin, xwepêşandan û komînên xwendekar û mamosteyan li dijî danîna qeyûm berdewam in. Nerazîbûna xwendekarên zanîngeha Boğaziçi, roja çarê çileya îsal piştî wê yekê dest pê kir ku bi îmzaya Recep Tayyip Erdogan, Serokkomarê Tirkiye, Melih Bulu endamê AK Partiyê weke serokê nû yê zanîngehê hate damezrandin. Em li vê derê rexneyê li qeyûm û li şêwazê damezrandina serokê zanîngehê dikin. Zanîngeha Boğaziçi ji demên kevin ve nêrîteke taybet heye. Ti kêşa emelgel polîs nîne. Tenê kêşa emelgel wî serokê nû yê zanîngehê ye ku niha li hundirê wê ye. Ne Serokkomarê Tirkiye ji biryara xwe vedigere û ne jî xwendekar dawiyê bi kombûn û xwepêşandanan tînin. Roj li pey rojê xwepêşanda firehtir dibin û Ankara, İzmir, Adana û çend bajarên din ên Tirkiye li xwe girtine. Bila ji mirovbûna xwe şerm bikin. Pêwîst e êdî ev ji asta mirovbûna xwe şerm bikin. Peyînek li singa min da. Henaseya min birî. Komela û grûpên hevregezxwaz, rola wan a girîng di xwepêşandanan de heye. Polîs ji bo belavkirina xwepêşandaran, gaza rondik rêj bikartînin û rûbrûbûn di navbera xwepêşandar û hêzên ewlehiyê de rû dide. Tenê di du rojên destpêka meha Sibatê de li Stenbolê bêhtir ji 205 xwendekar hatin girtin. Tevî ku beşeke gelek ji wan xwendekaran bi merç hatin berdan, lê gelek xwendekar jî bi biryara dadgehê ketin zindanê. Di xwepêşandanan de ne ku tenê xwepêşander, lê belê hejmarek ji rojnamavanan jî di dema rûmalkirina bûyeran de rûbrûyî tundutûja polîs bûne. Komîteya Parastina Rojnamavanan roja 3 Sibatê daxuyaniyek belav kir û daxwaz ji berpirsên Tirkiye kir, lêkolînê li gel wan polîsan bikin ku êrişî ser rojnamavanan kirine û wan siza bidin. Recep Tayyip Erdogan, Serokkomarê Tirkiye, xwendekarên nerazî bi encamderên bêserûberiyê û terorîst binav dike. Terör örgütlerinin üyesi olan ev ciwanên ku endamên rêxistina terorîstin bi wateya rasteqîne em wan weke ciwanên xwedîbihayên niştimanî û moralî yê welatê xwe nahejmêrin. Baş e hûn xwendekarin? Hûn xwendekarin yan hûn terorîstin ku digirine ser odaya serokê zanîngehê û dixwazin dest deynin ser? odasını basmaya kalkışan, orayı işgale kalkışan terörist misiniz? Serokê Partiya Komariya Gel, CHP, ku mezintirîn partiya opozisyonê li Tirkiye, bi sedema bûyeran rexneyên tund li desthilata AK Partiyê digire. Li beramber me desthilateka siyasî heye ku kontrola xwe ji dest daye. Bi rêya çêkirina kêşeyan dirêjiyê dide mana xwe. Lewma em neçarin aqilmend bin û bi awayekî rast tev bigerin. Em neçarin avê nexin aşê desthilatê. Partiya Demokratîk a Gelan HDP, her ji destpêkê ve piştkiriya daxwaza xwendekaran dike û
hejmarek ji parlamenter û rêxistinên wê partiyê di rêza xwepêşanderan de ne. HDP dibîne ku çawa li dijî danîna qeyûman li ser şaredariyên Bakurê Kurdistanê rawestiyan, bi heman awayî divê li dijî danîna qeyûm li ser zanîngeha Boğazî çî helwestê derbibirin. خوندکار د خۆراگریە de berdewam in tîkoşînê dikin û di xebata xwe de berdewam dibin. Em jî ji bo piştgiriya xwendekaran hatine vê derê. Ji bilî CHP û HDP, partiyên din ên opozisyonê daxwaza destkarبerdana serokê zanîngeha Boğazî çî û azadkirina xwendekaran dikin. Ew birader eger ez li cihê wî bama min de ji kar kişandiba. Di rewşekê de ye ku heta radeyeke gelek nayê pejrandin. Recep Tayyip Erdoğan, ku di heman demê de serokê giştiya AK Partiyê ye û Takya Partiya Siyasî li Tirkiye ku bêhtir ji 18 salan e li ser hev welat birêve dibe, opozisyonê tometbar dike û li ser wê yekê rij de ku rê nadin careke din bûyerên Parka Gezî li Tirkiye dubare bibin. Partiya mezin a opozisyonê di navî karî de ye her wiha aliyê dinên opozisyonê HDP ku ji çiyetê xwedî kirin li nav vî kariyê mixabin ku êyî partî bi heman awayî li gel wan e aniha ew di hewlatêkdana rewşê de ne lê nikarin careke din bûyerên Gezî dubare bikin. Rêgirî li ber kombûna xwendekaran û lêdan û girtin û zindanîkirina wan ji bilî navxweya Tirkiye karvedanên navdewletî jî jê hatine. LGBT yok böyle bir şey. Bu ülke millidir. Bi taybetî piştî ku Serokkomarê Tirkiye peyva terorîst ji bo xwendekarên nerazî bi kar anî û hevregezxwazên welatê xwe kirin armanc. Ji nêzik ve em çavderiya xapêşandanan dikin ku bi awayekî aştiyane lê dijî destnîşankirina serokekî nû ji bo zanîngeha bi gazê çi bi rêve diçin. Em jêgirtina xwendekaran û xapêşandanan nîgeranin û bi tundî jî gotina lê dijî hevregezxwazan şermezar dikin ku teblî xapêşandanan bûne. Ji bilî Amerîkayê Komisyonên Yekîtiya Ewropa û rêxistina çavdêriya mafên mirovan a ser bi netewên yekbûyî jî bûyer şermezar kirin. Wezareta Derveya Tirkiye roja pênşemê çarê Sibatê ragihand nabe kesek destwerdanê di karûbarên navxweyên Tirkiye'de bike. Serokkomarê welat jî bi rêya medyaya welatê xwe rexneyên tund li Amerîka û Yekîtiya Ewropayê digire. Burada Amerika'ya ben şunu söylerim. Ji vê derê ez ji Amerîkayê re dibêjim. Gelo li beramber wan karên ku berî hilbijartinan bi navê demokrasiyê kirin hûn hest bi şermê nakin, Macron bang li Yekîtiya Ewropayê dike Macron kêşeya êlekzeran çareser bike. Aniha hemû welatiyên wê yên êlekzer li ser kolanan in. Tu wê çareser nakî, dika wê çareser bike. Karvedanên kombûna xwendekaran kompanyayên torên medyaya civakî jî girtine. Kompanyaya Twitter bi sedema bikaranîna hevokên nehêja derbarê xwepêşandanan de. Heta niha sê tweetên Silêman Soylu, Wezîrê Navxweyê Tirkiye û tweeteke Dewlet Bahçelî, serokê MHP dane alî. Li beramber jî Wezîrê Navxweyê Tirkiye Twitter bi wê yekê tometbar dike ku rêxistina terorî û hevregezxwazan diparêze. Hêj nediyare gelo kombûna Boğazî çî van nêzikan bi dawî dibe yan weke bûyerên Parka Gezî lê tê. Ku di dawiya gulana 2013 de bi xwepêşandanekê li meydana Taksîma Stenbolê li dijî têktana Parka Gezî dest pê kir. Piştre çend bajarên din ên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê girtin û bi sedema bûyeran 8 kesên sivîl û 2 polîs hatin kuştin û 9063 kes birîndar bûn. û nêzîkî 3 mehan berdewam bûn. Di demekê de hêj rewş asayî nebûye, di 6 Sibata îsal de bi îmzaya Serokkomarê Tirkiye, Koleja Yasa û Koleja Pêwendiyan li zanîngeha Boğazî Stenbolê hatin vekirin û serokê 11 zanîngehên din hatin guhertin.
Partiyên opozisyonê bi vê biryarê nîgeranin û dibînin ku nedûre bi wê sedemê rewş alostir bibe. Bu memleket bizim, yobaza, faşiste